Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji hevpeyvîna Arkê mijara me ya îro li ser jin û avakirina bajarê Kobanê her wiha nirxandina rewşa bajar ya niha jî ji bo vê yekê jî mêvandariya birêz Ronî Elî nivîskar her wiha yek ji desteya serbixwe ya jin û avakirina bajarê Kobanê. Birêz tu bi xêr hatî. Gelek spas. Birêz îro konferansek kongrek li Amedê ji bo ji nû avakirina bajarê Kobanê hat lidarketin. Hûn wekû wekû hemwelatiyekî hûn çawa li wê konferansê dinarin? Gelek spas. Bi rastî berî em derbasî mijara kongir bibin, girîng e du xalê bingehîn hene merî amaje bi wan bikê. Yek ji wê ew e îro biryara li Sûriyê seranserî Sûriyê biryar a tifangê ye. Biryar ne a mejiyê ku di warê sivîl û civakê û avakirina civakê de mijûl dibe. Ev ji alîkê. Aliyê di de xwediyê ew biryaran ê li ser erdê ê ku îro her tişt bi dest xwe ve birine, lêvegera wan ew ecindatê ku li gor wan kar dikin. Ji ber wê jî em dikarin bêjin hebûna mejiyekî sivîl û hebûna vîna xelkê di standina wan biryaran de nîne. Ev ji alîkî ve. Baş e, ew ecindat hizbî ne? Ez dibêjim belkî ne tenê hizbî ne, ez dibêjim ecindatê hizbî ketine hundirê ecindatê dewletî, navdewletî û herêmî. Ji ber wê jî her aliyek li gora berjewendiyê xwe û ecindatê xwe hin aliyan ber ve xwe dikişînê û li gora wa ecindatan wa aliyan li gor xwe bi kar tînê. Ya din çi bû te behsa? Ya din min dikê li ser kongir deng bikira. Ev kongirê îro li Amedê hatiye damezrandin û bi kar tê. Bi rastî wek nêrînekê ez dibêjim ew kongir kongirekî girêdayî yek alî ye. Tevî ku belkî gelek alî vexwendî wê kongirê kiribin lê eger ez ne bawer bim bi şêweyên nûavakirinê li gor kesên di wî kongirî de lê mijûl dibin ma ez ê çawa beşdar bim. Xwezî ew bû, xwezî ku ê ku ew kongir ava kiribûn li Amedê karibûna hestên xelkê Kobanî li ber çava bibirana, karibin tê bigihîştana eger tu bajarekî sê ribê bi a ribekî ji bajarekî tu bikî mozexane, tu ji xelkê re dibêjî veneger bajarê. Em ê werin ser mijara mozexaneyê. Kî hatiye vexwendin di vê konferansê de? Bi rastî li gor agahdariyên wan dibêjin me gelek alî vexwendî vê kongreyê kirine lê li gor tiştên ku min şopand ez dibêjim ti aliyên ku piştgiriya vê kongreyê kirî heta niha tune ne. Ne ji saziyan û ne jî ji dewletên herêmî an ê navdewletî. Ji Rojavayê Kurdistanê kî hatiye vexwendin? Li gor min şopand kesên girêdayî bi kantonê de. Tenê. Hûn nehatin vexwendin? Em wek deste berî vê bi demekê me nameyek bi rê kir ji kantona Kobanê re her wiha ji saziyek wan hê saziya avakirin û avakirina Kobanê me biryarek nameyek ji bo wan bi rê kir lê heta rojê îro ti bersîv ji me re nehatin. Çend desteyê ji nû avakirina bajar hene Kobanî? Bi xwe demê ku Kobanî kete şer, em wek grûpek ji kesên pispor em li ser rawestiyan, em di wê baweriyê de bûn ku mejiyê di şer û cengê de nikanê mijûl bê bi avakirinê. Ji ber wê jî me xwest em hin proje û planan deynin, xwe amade bikin. Eger rojek ji rojan Tu alî hebin bixwazin Kobanî nû ava bikin û nûjen bikin, em ê wa projan bidine ber destê wan. Tevî em di wê baweriyê de bûn ku rewşa Kobanî belkî girêdayî be bi rewşa Sûriyê bi tevahî de û pirê caran jî projeyên nûavakirinê têne birin di hundirê ecindat û sefqatê siyasî de lê me xwest em wek Kesên ji Kobanî bi erk û stbariya xwe rabin û em karibin wa projan deyne ber destê kesê ku bixwaze sibeda di avakirina Kobanî de amade bibe. Dema we desteya xwe ava kir, desteyên saziyên PYD'ê hebûn, hatibûn avakirin yan na? Na, tu deste tune bûn. Desteya me em di mehê nehan de li ser rawestiyan û mijûl bûn. Di mehê danzdan de me dest bi karê xwe kir û me. Projeyê we çi bûn projeyê we? Yek ji me got em zanibin ka heta kijan radeyê û astê ew ziyanên ku li bajarê Kobanî çêbûn ji aliyên wek dibe. avahiyan de, ji aliyê kesên ku penaber bûne, ji kesên ku hatine kuştin, ji di warê çandiniyê de, di warê civakî de, di warê zanistî de, di warê yanî di hemî di hemî warên jiyanê di hindir Kobanî de. Ne tenê Kobanî, gundewarên Kobanî jî. Baş e, mebest te behsa kesên ku şer dike yan jî cengî ye, di warê çekan de ye. Mebesta te jî ew nikarin Kobanê ava bikin? Ew xelk nikare Kobanê ava bike? Di bawerî min de ez dibêjim kesê bi ceng de, bi şer de mijûl dibe wê nikan wê ne vala be ji avakirinê re. Wê ne vala be ji avakirinê re. Ji ber wê jî avakirin bi hewceyî mejiyekî vekirî, bi hewceyî nerîneke sivîl e, bi hewceyî ku tu karibî rewşa Kobanê û çi derên ku hatî wêrankirin tu ber çav bî bê ku tu vegerî ecendatê siyasî. Ji ber Kobanî her wiha her bajarekî dijî ne tenê hatiye terxankirin û hatiye îmzekirin li ser navê aliyekî. Kobanê her hemwelatiyekî Kobanê ê xelkê Kobanê bi tevahî ye. Ji ber wê jî girîngî bi hemî kesî heye ku kanibe beşdarî projeya nûavakirina Kobanê bibe. Baş e, di wî konferansê ku îro li Amedê li dar ket, aliyên navdewletî tê tune bûn. Sedema vê yekê çi ye bi nerîna te? Di texmîna min de heta heta rojên îro hîn ti biryarên bi avakirina Kobanê ji we aliyan de nehatî birin. Ev ji alîkî de, ji alî din jî belkî xwendina we aliyan jî ku ev kongra girêdayê yek alî ye, hatiye avakirin li ser nêrîna yek alî û nehatiye avakirin li ser bîr û baweriya xelkê Kobanî bi tevahî ji ber wê jî ez dibêjim. We wekû deste we banga xwe gihan dezgehên navdewletî ji bo vê yekê? Ji bo kongir. Ji bo kongir yan ji bo konferans? Ji bo kongir me xwe nedît em wek aliyekî li dij aliyekî din in. Me ê me em desteyek serbixwe ne û em hêvî dikin. Em hêvî dikin ev kongira bi ser keve û Kobanî nûjen be û bê avakirin. Lê berî wê me dengê xwe gihande gelek aliyan ji bo ku bi stûbariya xwe rabin di nûavakirina Kobanî de. Ema li hemberî vê kongrê me nexwest em ti karî bikin û ne jî me xwest em bibine aliyekî li hember aliyekî. Baş e, avakirina Kobanî perin gelekî mezin jê re lazim e. Ev kesên ku beşdarî vî konferansî bûn dikarin wan peran bidin yan jî? Ez dibêjim pirs belkî bi şêweyekî dibe. Gava ku tu ribek ji Kobanê berî pêşî min amaje pê kir ku tu ribek ji Kobanê ew derê herî ziyanên mezin gihiştêkî ku tu wê bikî mozexane, Ez dibêjim wê xelk ji te re bêje derê dijî tu bi xwe kanî avakî ji ber piranî cihan moşegek lê ketî hinekî ziyanê zirar yanî sivik gihîştine. Aliyê herî ku zirarên mezin ziyan gihîştine kê ev alî ev ev cihê ku îro bûye mozexane. Ema rojhilatî Kobanê û rojavayî Kobanê ziyan gihîştê kê lê ne bi wê asta ku gihîştî ev cihê ku bûyî mozexane. Destêwerdana partiyên Bakurê Kurdistanê, partiyên Kurdî di nava vê yekê de tu çawa dibînî? Mixabin ez bibêjim heta rojên îro belkî min di pêşî de jî amaje wê yekê kir. Heta rojên îro biryara Kurdî di hindir Rojavayê Kurdistanê de ne biryara xelkên Rojavayê. Ji ber vê jî eger tu ne xwedî biryar bî, tu nikarî bibî xwedî hêz û li ser erdê û tu karibî li gor berjewendiyên xelkên Rojava projeyên xwe deynî û ava bikî. Baş e. Derbarî mozexane yan jî methefkirina Kobanê, xelkê bajêr nerîna wan çi ye? Li gor min bihîstî, ji ber enel Kobanî me, li gor min bihîstî piraniya xelkên li hundirê Kobanî ê ku îro li hundirê Kobanî piraniya wan bi vê yekê nerazî ne. Ji wê bêtir Ew kesên girêdayî, ew kesên hat yanî wek dibe naskirî li ser PYD bi xwe jî û hin ji wan jî di di desteya wan a nûavakirinê de ne, wan gelek ji wan wana jî nerazîbûna xwe li ser vê yekê destnîşan kiriye. Ji ber yanî eger merî hinekî bi şêweyekî wek em bin hişmendî eqlanî li ser bifikire yanî ev tiştê wilo li gelek deverên cîhanê çêbûn yanî Talankirin, wêran, kuştin, hilweşandin. Tu welatan bajarek bi tev de nekirî mozexanê. Wek nimûneyekê dibin darin, monumentekî çêdikin, ava dikin. Cihekî bi nav dikin ev mozexane, tiştên ku li wê wê bajarê qewimî di wê li wî cihî, li eynî wî cihî li ber çava datînin. Hema tu beşekî mezin ji bajarekî tu bikî mozexane, ez dibêjim ev beşê ku tu dikî mozexane girêdayê bi bîr û bîranînên xelkê wê derê yenî û xelk jî ti carî razî nabe ji bîr û bîranînên xwe bi dûr keve. Gelek ew mesahet yan jî? Mesahet gelek e belê, gelek e. Li kîjan aliyê bi taybet? Di orta Kobanî de. Di orta bajêr de. Mebesta PYD'ê ji vê yekê çi ye? Propaganda ji bo wê ye, ji bo çi ye? Ez nikarim bêjim, ez nikarim ji ber PYD'ê ve bixwînim, lê ez dikarim tiştê ez tê digêm ez bibêjim. Ez dibêjim îro PYD'ê şerek kir, berxwedanek kir li hundir Kobanê di riya YPG û YPJ'ê re. Di di navbera du sê mehan de xelkê Kobanê bi tevahî piştgiriya wan kirin û xelkê Kobanê gelek ji wan ê ku şehîd ketin û ê ku hatine kuştin belkî qe ne ji PYD'ê bûn û belkî ne ji wê Welatiyên bajêr. Welatiyên bajêr bûn lê tab bi rastî ê wan jî hebûn yanî û berxwedanek cihê rêzgirtinê jî kirin. Ez dibêjim ew berhemên ku PYD û di riya YPG û YPJ re di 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 çarçewa di sê mangan de meha heyvan de bi dest xwe ve bir, mixabin bi biryarekî û didiyan ji dest xwe berdan yanî ji dest xwe berdan. Yanî ew xelkê ku li kêleka wan sekinî û ji wan re bûne pişt îro mixabin bi şêweyekî nexweş lê dinêr. Û hêvî ew bû ku ew hêza li ser erdê karibe ev vê xelkî ji dor xwe bernedê. Karibe ev serkewtinên ku hatine binavkirin serkewtin, karibe bikire serkewtina hemwelatiyên Kobanî bi tevahî. Ne tenê bibe serkewtina aliyekî ji ber ev herêm ne herêma aliyek siyasî bi tenê ye û ev serkewtinên bi dest hatine kirin tevî Di di naskirina serkewtinê de ew bi navkirina wê de li cem min rawestanek ser heye. Lê xwezî ku karibana ev serkewtin bi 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 navê Kobanî bi tev de bate terxandin û xelkê Kobanî tev de tê de beşdar be û xelkê Kobanî biryar bida bê wê pêşeroja Kobanî çawa be. Baş e mamoste me navberekê bistîn careke din li we digerin. Belê temaşevanên hêja navberekê careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê xwe aliyê mêvanê xwe birêz Ronî Elî yek ji endamê Desteya Serbixwe ya Jin û Avakirina Bajarê Kobanê. Mamoste muzexaneya muzexekirina yan jî em karin bê methefkirina bajarê Kobanê wê çi sûdê heger were û encam bide wê çi sûdê bigihîne Kurdan, Kurdên Kobanê? Bi rastî ez ez ne di wê bawerî de me ku wê ev cihekî mezin ji bajêr bibe muzexane û sûdekê bigihîne xelkê. Ji ber xelk heta niha kesên ku malên wan ketine vê muzexaneyê a ku hatî binavkirî nerazîbûna xwe destnîşan dikin. Sûda herî giring ew bû a pêwîst ew bû wek me gotî ku beşek ji saziyên ku berê li Kobanî hebûn wek em nav lê dikin mexfer, wek em dibêjin sera, wek em dibêjin cihên ku Ser rejîmê bûn berê. Ser rejîmê ve bûn. Ewana bihatana navkirin wek muzexane û û bîr û tiştên ku li îro li Kobanê qewimî di wir de bihatana danîn. Lê ew jî ne mesahetek berfireh e. Ew jî mesahetek baş e lê lê ne wek ku tu xaniyê xelkê bikî mozexane. Ewa têra mozexanê dike û bêtirî wê ye. Yanî îro li cem me kaşê Miştenûrê heye. Tu dikanî monumentekî li ser kaşê Miştenûrê deynî. Ji bo rêzgirtina ew xûnên û şehîdên ku li Kobanê çûyî û ji bo di bîr û boçînên xelkê de ji dîrokê de ji dîrokê re bimîne ku ev bajar kete ber vê talan û wêranê. Hin wekû rewşenbîr, wekû zana, nivîskarên bajarê Kobanê. Çima guvaşên we, zextên we bêtir li van kesan tune yên? Wekû PYD, wekû aliyên din. Bi rastî nivîskar û rewşenbîrên Kobanê her wekî nivîskar û rewşenbîrên Sûrî heta rojên îro xwe dest yanî xwe bi nav nekirine ku aliyek in li hember aliyekî ji ber erk û stibarî wan ne ev e. Lê ez dibêjim çi rewşenbîr bê, çi nivîskar bê, çi xwedî bîr û bawerî bê, îro gihîştiye wê baweriyê ku ku rola wî di di hindir Sûriyê de nemaye. Wek min destpêkê de got, hîro rol a tifengê ye û a fişengê ye û ew jî ew rol û mejiyê vekirî li hev dina. Hûn hatine piştguhkirin? Ne tenê Kurd hatine piştguh, rewşenbîrên Kurd hatine piştguhkirin. Rewşenbîrên Sûrî bi tevayiya wan hatiye piştguhkirin. Û ev jî cihê mixabînê ye. Belê mamoste em ê werin ser rewşa bajarê Kobanî. Pêşmerge ji Kobanî berê xwe da Herêma Kurdistanî. Çûna pêşmerge we çawa dî? Di destpêkê de bi xwendinek siyasî çûna pêşmergan ez dibêjim wek destkewtek siyasî ji Kurda bi tevahî re bû. Pêşmerga karibû sînorê di welatan derbas bikirina û derbasî herêma Kobanê bûbûna. Ev ji aliyekî di. Ji aliyê din de pêşmerge deme çûne Kobanê erêkirinek navdewletî li ser çûna pêşmerga hebû di bin navê hêzên li dijî terorê. Yanî eger ew erêkirina ser tune be pêşmerga ti carî nikanbû ev sînoran derbas kirina. Eva wek min gotî ji Kurda re wek serkewtinekê, destkewtineke ji siyasî tê binavkirin. Pêşmerge di çûna xwe yê Kobanî de ez dikanim bibêjim rolek wan gelekî girîng hebû û karibûn bibûna beşeke hêztirîn di şikandina terora DAIŞ li ser herêma Kurdan, li ser herêma Kobanî. Lê ez îcar vegera pêşmergan ji Kobanî ez ne di wê baweriyê de me ku bi eynê wê biryara çûnê bû. Lê li cem min tu belge nîne ku ez bêjim çima pêşmerge vegeriyan. Lê tiştê ez kanim bêjim, ez dibêjim eger Kobanî car din, car din rastî êrîşeke wek êrîşê berê ji aliyê DAIŞ an çeteyên di de were û û bi nebûna hêzeke wek pêşmergan, ez dibêm wê vê carê ziyan bêhtirî ziyana berê be. Eger ew yekê heye careke din DAIŞ vegere. Biryara vegera DAIŞ û ketina DAIŞ û derketinê ne bi dest kesî ye, ne bi dest me ye. Bi dest ecindatên ku dixwazin tim vê herêmê wek dibê li ser wê di aramiyê de nehêlin. Îcar kîjan rojê bixwazin vegerînin wê karibin vegerînin. Rojên îro DAIŞ di sînorê Kobanî de ye. Yanî li alî rojava nêzîkî Kobanî ye, 40 kîlometre li alî wek dibê başûr dîsanî nêzîkî Kobanî ne dûr e. Û hin gundê Kurda heta rojên îro di bin destê DAIŞ de ne. Baş e eger me got eger ew yekê heye DAIŞ vegere Kobanî, garantiya wê yekê heye PYD vê carê qebûl ke Pêşmerge careke din vegere? Bi rastî ez vê yekê ez biryara bersêva wê ne li cem min e, nizanim. Baş e me war ser rewşa welatiyên bajarê Kobanê, xelk çawa vedigere Kobanê? Hêsanî yan jî zehmetî heye û çiqas hejmara wan ê vegeriyane? Li gor texmînê heyî xelkê ku vegere Kobanî derdora 50,000 kes e. Evana gelek ji wan deriya deriyê sinûr re vegeriyan bi bi erêkirina Tirkî yanî. Gelek ji wan jî wek em dibêjin sînor qut kirin û derbas bûn. Îcar niha xendek hatine kolandine. Gelek xelkê vegeriya Kobanî piştî dî jiyan li Kobanî gelekî zor e yanî belkî hinek ji wan vegeriyan û hinek jî dixwazin vegerin lê veger li pêş wan hinekî zehmet e ji ber nikanin di deriyê sînor re vegerin. Bi vî şêweyî bû. Baş e, ew desthilata li wê de tu guvaşan li ser wan xelka dikî yan na? Ti agahiyê te hene li ser yekê? Bi rastî ji bo em kesî tawanbar nekin bi tiştekî me nedî. Guvaşê bîtir li ser xelkê guvaşê jiyanê ne. Yanî pêdiviyên jiyanê li Kobanê di rojên îro de ne ne pêdiviyên ku xelk kanibe jiyana xwe bi rengekî bi şêweyekî baş derbas bike yanî. Yanî çi ji aliyê avê be, çi ji aliyê elektrîkê be, çi ji aliyê pêdiviyên jiyanên din bin yanî. Baş e, xelk derbasî Kobanê dibin lê wextê vegerin Tirkiyê yan ji Bakurê Kurdistanê bi qaçaxî vedigerin. Belê. Û ew dahat jî vedigerin ji PYD re, perê qaçax. Çawan vê yekê dinarin? Ez nizanim. Dahatên wê vedigerin ji PYD re an na ez nizanim. Lê ez zanim xelk wextê demê vedigerê bi qaçaxî vedigerê û li gelek zor û zehmetî jî rastî. Çima bi qaçaxî vedigerin? Ji ber rê tune. Derî ji wan re venakin. Aliyê Tirkiyê Bakurê Kurdistanê venakin? Him aliyê Tirkiyê venake û him jî hêzên pêş hêzên PYDê venakin. Xort bi zorê diçin leşkeriya neçar li Kobanê. Hûn çawa wekû nivîskar li vê yekê dinerin? Bi rastî ez dibêjim ev cihê rawestandinekê ye. Yanî a niha îro ku em dibêjin çima Kobanî gihîşte vê astê, îro xwendinên ku tên kirin te dît tu gavê tu têbînekê tu datînî, aliyek ji te re dibêje me Kobanî rêzgar kir û em xwedî Kobanî ne û me xwîn rijand, cihê serbilindiyê û cihê rêzgirtinê. Lê ez dibêjim dema ku xelkê dixwest ji ber Kobaniyê ve berevaniyê bike, Eynî wê alî digotin çê nabe tu bikî ille di riya me re bê. Îcar gelek ji xelkê jî hene bîr û baweriyê wan ne li gor bîr û baweriyê ew cî ew aliyê ku dixwaze ew aliyê xwedî hêz. Ji ber wê jî gelek xort neçar bûn derketin dervayê Kobanî û di berevaniya Kobanî de beşdar nebûn. Lê ne li cem wan hêza yanî vîna wan îrada wan tune bû ku berevaniyê bikin. Bîr û baweriyê wan ne li gorî wa aliyê ku berevanî dikir. Îro ez dibêjim eger ew mejiye hebe, ew nerîna hebe ku wê xelkê hembêz bike û wî xelkî kanibe bike di hindir çarçewa berxwedanekê ne ne li ser proje û planên siyasî ê yek alî, ez dibêjim belkî rewşa Kobanî negihîşta vê astê. Banga we ji bo wê yekê çi ye? Banga min, banga min wek kesekî ji Kobanî ez dibêjim xwezî em karibin li xwe vegerin, xwezî em karibin Kobanê û her herêmeke kurdî û her cihekî ji Sûriyê bi tevahî bidine naskirin, eva ê vî xelkî bi tevahî ye ne ê aliyekî bi tenê ye. Û em her kesek jî ji stûbariya me be em tê de beşdar bin çi di berxwedanê de û çi di avakirinê de. Baş e, rewşa penaberên li ser sînor li ku li Pirsûsê dimînin, rewşa wan çawa ye? Belkî li hin li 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 hindir Tirkiyê ew kampa ku hatiye avakirin hinekî pêdiviyên jiyanê hebin ji xelkê re. Lê taliya taliyê hestên xelkekî penaber miletekî warê xwe li şûn xwe hiştî, bîr û bîr baweriyên bîr û bîranînê xwe li şûn xwe hiştine. Ev xelka wê di rewşeke ne dirust de jiyan bibe. Xelkê me jî girêdayê bi erdê xwe de. Kurd naskirî ne girêdana wan bi axa xwe de, girêdana wan bi welatê xwe de. Ez dibêjim ji ber vê jî wê ew jiyana ku îro derbas dibe li hindir li nav kampên penaberiyê ne tenê li nav kampan jî li her cihekî di jî wê cî êşê be li cem wê xelkî ku li wê derê jiyana xwe derbas dike. Ew penaber dema ku vedigerin Kobanê bi hêsanî vedigerin yan jî na û çawa yê? Di destpêkê de wek min got derî ji wan re hate vekirin ku xelk vegerê. Niha niha çawa yê? A niha gelek ê ku vegerin eger tu vegerî û tu car din venegerî Tirkiyê tu dikanî di vê derî re carna vegerî û carna jî tu dikanî bi qaçaxî vegerî. Baş e, ew pêdiviyên jiyanê li Kobanê hene ku ew xelk dirin li wê de dijîn? Av, kehrebe, elektrîk. Wek min got gelekî zehmet e. Av û kehrebe nîne. Ji bilî wê jî gelek kesên ku wek cihê karê xwe, mala xwe di nav wa cihê hatî bi navkirin mozexane ku di wir de bijî, nikanê ne tê de bijî û ne jî tê de kanibê kar bike. Alîkariyên ku ji Kobanê re tên li gor wan xwestek li gor wan xwestekan yan na? Bi rastî hejmara xelkê Kobanê gelek e, çiqas alîkarî jî bên wê têra wan neke. Ji ber vê jî zor û zehmetî gelek hene ji xelkê Kobanê re. Baş e, heger gotinek te yî dawî hebe em. Tenê ez dixwazim bêjim wek hêviyekê ez dixwazim bêjim xwezî em bi tev de nas bikin ku welat ji hemwelatiyan çêdibe. Welat ne projeyên siyasî bi tenê ne. Welat ne girêdayî aliyekî siyasî bi tenê ne çimkî dibe ku îro projeyek siyasî hebe, aliyek siyasî hebe, hêzdar be û desthilatdar be, siba nemîne. Lê ev xelka û ev welata kê bimîne? Xwezî em bigihêne vê bîr û baweriyê. Gelek spas birêz Ronî Elî, nivîskar, her wiha yek ji endamê Desteya Serbixwe ya Jin û Avakirina Bajarê Kobanê ku îro di me re mêvan bû. Spas. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja spas ji bo we jî her şad û bextewar.